Rêz Osman Ocalan siyasetmedarê serbixwe li stûdyoyê digel me ji bo wan şera dev û şera ragihandin di navbera PKK û PDKê li ser Şengalê bi Rêz Osman bi xêr hatî. Şengal çi girîngeka wê ji bo PKK heye ew qasî Misir e li ser wê ku di Şengalê de bimîne? Heya şerê DAIŞ Şengal ji bîr hatibû kirin. Ne em bêjin pkk ne jî desthilatiyê Îrê girîngiyek nedidane Şengal. Yanî Êzîdî bi ser qedera xwe bûn. Wek em zanin ku êrîşa DAIŞ'ê bû xelkê me Êzîdî kete rojavê Kurd û Kurdistan. Ê bi rastî jî em bêjin Şengal ciyekî ku girîngiyekî xwe yê taybetî ye bo ku xelkî me Êzidî li wir jiyan dike û pêwîst e ku ev çand, ev ol berdewam be. Dewlemendiyekî Kurd û Kurdistan e. Ku berdewam be em bêjin ê li ser ku be heya esta bi siyasî di nav xarîta Kurdistana Iraqê de, nav Iraqê de pêwîstiye ku bi desthilatiya Kurdistan ve girêdayî be û ku rewşê taze jî vî dixwaze. Niyetên PKK çi ne li wê çendê? Wek Kerkûk pêwîste Şengal jî bi Herêma Kurdistan ve girêdayî be. Û ku di xebata serxwebûna Kurdistan de Şengal jî cî xwe bigire. An pkk hat katekî taybetî de hate êrê. Wek em zanin piştir pêştir nîye. Sal sal nîveke dagirkeriya DAIŞ rê vekir ku hêzê Kurd bên piştgiriya xelkî Kurdê Êzidî bikin. Kewata hatina pkk bû piştgirî bû bo Kurdên Êzidî yan jî derfetek ji xwe re dît têkeve Şingalê? Em dikarin bêjin ku pêwîstiyê xelkê Êzidî bi yardimiyê hebû. Bo ku rewşekî zor tengav dabûn. A niha jî pêwîstî wan heye. Li beramberî jenosîdekê, jenosîd jiyan dikirin. Û hemû hêz pêwîst bû batin harîkariye, pkk jî hat, pêwîst e ew hatinî wî baş bû, lê pêwîst e çawî tev bigere. Ê na em bêjin peşmerge çû Kobaniyê, şer kir, heya pêwîstiyê bû, pişt re tawa bû û vegeriya, hîç nebû mişkule. Çima navegere pkk? Pkk hat, ê pkk jî tebîetekî xwe heye, rojekê yekî Filistînî ji min re got, Biraderekî me hebû şehîd bûbû. Navê xwe Seyfetîn Zoxurlu bû. Ê ku pkk li mala wan hatibû damezrandin. Xelkê Amedê ji qezeyê Lîcê bû. Min got Seyfetîn şehîd ket. Got baş e li welatê xwe şehîd ketiye. Min got xêr e? Ê got we danze şehîd li Lubnan dan em nikan we ji Lubnan derkin. Eger we danze şehîdî din ji Lubnan bida wê bigota Lubnan welatê me. Yanî tebîeta pkk ew e. Pkk ku kete şûnekî, kemek jî ked da û şehîd dan cardin ji wir dernaçe. Ez dibêjim ev dibe pirsgirêka durist dike. Ew pirsgirêk dige dikeve asta şerê yanî yê tivenga navbera her du aliyan. Ez dibêjim ev nêzikbûn nêzîkbûnekî durist nîye. Xelkê Başûrê Kurdistan 30 sal e barê me radike. Gundê wan hatine bombekirin, Sivîl hatine kuştin, birindar bûn. Yanî mamosta metirsî heye şerê birakujî navbera her du aliyan de çêbibe. Pêwîst be em li hember vî xelkî û hember desthilatiya vir hurmetkar bin. Rêga ne desthilatiyê re çi got kem zêde pêwîst e gor wî bimeş. Ev peyamê min ji bo wan in, pêwîst e nebin pirsgirêk. Pirsgirêk durist nekin. A xizmetî xelkî Êzîdî hatiye kirin, katî xwe hat jî a Şengal bi ser Herêma Kurdistan re bihêlin û desthilatiya Kurdistan çi xwest pêwîst e gor wî bimeşin. Ji bilî ji bilî xwe pkk guhdariya kîjan alî dike? Yanî gerek e heta niha wezaniya wesîtek navbera her du aliyan çêbibe PDK û PKK ji bo Yanî Şingal nebe muzeye de di wî barî de. Yanî pkk bi rastî jî Ev siyasetê pkk pirsgirêka durist dikin. Rastî şer dikin. Ji yanî gerîlayê xwe welatparêz de jî, niştimanperwer e jî û qehremanî jî tê de heye. Lê mixabin siyasetê ku li ser dimeşin herî dumayê de pirsgirêk durist dike û metirsiya hemû kesî ew e ku li Şengal jî Beşdarbûna PKK'ê şer bibe pirsgirêk, navberê pêşmerge û navberê gerîla de şer bê rû. Ev ji bo Kurd dibe felaket, dibe karesetekî mezin. Pêwîst e ku rê nedin. Rê nedan ji ku de? Katî ku pkk li vî derî xizmetî xwe tewav kir, pêwîst ke paş we bikişê. Pirsyar bikim. Desthilatiyê re çi xwest gor wî. Belê. Dibêjim fermandeyekî pêşmergeyan gotiye Amerîka jî ji hebûna pkk li Şingalê aciz e. Ev yek heya çi çira der rast e yanî eger Amerîka yanî aciz e li pkk wê demê astengî dernakevin? Yani Amerîka wek em dizanin yani hikûmeta Herêmê Kurdistan re îş dike. Têkiliyekî xwe herdem li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê hebûye û bi resmî hikûmeta Herêmê Kurdistan tên naskirin. Katekî wisa de hêzekî wek PKK ku hatî yardimiye ku pirsgirêka dirust bike ev Projeyê Amerîka jî têk dibin. Projeyê rizgarkirina hemû Iraqê têk dibe. Ji bo wê jî Amerîka pêxweş nabe. Ev barî pkk giran dike, îşî pkk têk dide. Pêwîst e pkk va rastiya bibîne, nebê dunye gor min be, pêwîst e ew jî wek gor dunyeyê, gor hêzê din bimeşe. Gelek spas bo hatina te, Birêz Osman Ocalan, kesayetiyê siyasî serbixwe.